bajarê wanê tim bi xweşikbûn û ciwaniya jingiha xwe tê rojevê û navdariya wê stran û kilamên kurdî xemelandiye. Lê di aliyê din da qirêjbûna behra wanê û bajarvaniya bêpîlan jiyana ajalan û rûnişvanên herêmê dixe nava xeterê. Li ser vê mijarê derhêner Hayreddîn Alan bi pêkişandina belgefîlma bi navê Bavê Kûçikan balkişandiye ser dijwariya jiyana ajalên kolanan, bajarvaniya çewt û qirêjbûna jingihê. Ji ber ku vê bajarê da nêzîkî 3000 kûçik hene. Me xwest em de nenişandan ev kûçik çi halê da dijîn. Gelek tundî ser wan hene. Şiddetle wan tekirin. Belge film li ser çîroka jiyana ciwanê bi navê Şaban Bor ku ev ji zarokatiya xwe ve bi dildarî heywanên kolanan xwedî derdikeve hatiye kişandin. Şaban insanekî bi rastî jî cuda ye. Ji ber ku xwe jiyanê da çi îşê bike hemû heyecana xwe ser heywanan ve parve dike. Bi wan re xwarinê dibe cî ku dijîn bi wan heke ku nexweşiyek zextek hebe digihîn te nexweşxaneya wan. Alan got ku Şaban Bor di nava vê civakê da mînaka herî baş e û wiha berdewam kir. İnsan bi cehennemekî ava dike bi destê xwe, bi destê însanê ve bajar xwezaya wî tê talan kirin, behra wî tê qirêj kirin, derdorê wî, hawirdora wî hemû tê qirêj kirin. Vê rewşê da Şaban vê civakê da li hember zilman ser heywanan talankirina xwezayê da mînakeke li dijî wî disekine, sekineke de te nîşandan. Derhêner Alan dibêje ku wan xwestiye bi rêya sînemayê talankirina vê jîngeha dewlemend wekî neynîkekê danin ber çavên vê civakê. Bajarê wanê roj bi roj, deşta wanê, bajarê wanê roj bi roj bin betonê da winda dibe. Dema ku ev çêdibe, heywan jî, xweza jî xirab dibe. Cara yekan belgefîlma Bavê Kûçikan di 3 Nîsanê da derket pêşberî fîlm Hezan û hejn heda nêrînên baş hildaye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, 1.